Wextê Heyet Şebab û Riyada çêbû, Meclisa Sporê çêbû. Ev Meclisa Sporê û Heyet Şebab û Riyada bû asasek ji endiyar û ji la'iba re. Lê wekî em bêjin ino çima bû asasek ji endiyar û ji la'iba re? Îro wextê tu malekê ava bike asasê wê tune bin, tu ti netîceyê nabînî. Ev jî spor e. Yanî îro em bêjin wek îro jinên menî ê Hîlal wextê derketin ser asta Sûrî lîstin û ser asta Diwelî lîstin merakiz anîn eveya jî bi perwerdeyan bi avakirina asasê yê Heyet Şebab û Riyada û yê Meclisa li Sporê. Em bêjin çilo îro wekî ev laib û ev endiye xwe rexisandin di Meclisa Sporê de. Îro wextê xwe rexisandin ev Meclisa Sporê wê rabin Yanî karê xwe bikin ew jî. Karê wan çi ye? Îqama dewriyata bikin, butûlata çêkin. Ji bo î îndîfaek, ji bo î îndîfaek ji van laebar çê bibe, zanîbin îro ku derdikevin temarînê xwe îro diteebin, zanin pê îro tiştek li pêşiya wan heye, wê zanîbin herin dewrîkê îro wê yanî karê wa wê tê de xuya bike. Wê cihdê wa tê de xuya bike ino bê ka jê hatîne ne jê hatîne çilo ne wekî ino îndîfaek ji wa re çê bibe. Û em wek meclisa sporê wekî mekteba jin em dewriyata çê dikin. Em meselen ana me ilim da wan me got ino vayî dewrîk heyî meselen dewrîkî basketbolê be wele futbolê be ew jî xwe hazir bikin xwe amade bikin em ê jî cewazê xwe îro wextê te bibînin jinê teban emarê wan Em destpêkê jinên piçûçik de em dest pê dikin heta yê mezin. Wekî em bêjin naşîat, şabat, seyîdat a wilo.